دیسا ام برزداری و سلاو دکن براستی ام دخوازن به مجاری جی بحثا مافی مروه بکن یعنی انسان حقلاری کده بیجن مافی مروه جبروی خود تعالی عز و جل دو قرآن پیروز دا جبو انسان یعنی çünkü dünyayı naha nezi em bejin işte 8 milyar bir insan hene evan insana da derhak insana da Hudey Teala ve Azze ve Celle dibi ve lekad kerramna beni Adem ama beni Adem mükemmel çekiriye biraz da iru zindiye kulser dünyayı hene eko de fikir şeydike o biraz da zanini şeydike vek fikir beladike yani tabi dünyayı gelek fikri insana cuda hene rengi wan cuda ne tava wan cuda ne zamanı wan cuda ne çanda wan cudaya gelek cudatiye gella he yani yani gava ku merul insan mezet ke brasti eğer sahaki hebe meron bine cem hevudu vekid bahçe gide çava yani kulil ki bahçe merçedike jiraşa jispiya esmera ji kandrej u kamknika yani hakikaten bahçe ki insana evre dünyayı o iro tişte kul dünyayı hene hatına afrandın birasti evcitte yani dali çi teknolojik ve dali her yani en beşadaji faktörü bir kare hani insana jber bi Hudey Teala pesne insan daya o da ayet ki dinler dibi ve kad halaknal insana fi ahseni takvim me insan de şekli gelek başlar çekiriye yani tel fiziki yapıya insan jibneri ro çavi insana en birin de devsazı ki insana da buna goymancı ki dine buna hakikaten ve çay jiyan edha zor buna yani ev çekirina afrandına insan bir şekli hani ev tişte gibi serekuye çekirina bir dünya haneye başka dünyaya dine henetine yani biraz hena insan avkasahu mezin dibine le hena insan belki milyona yek ne geçti astaki yani hiç bir dünya dine hene insan hene beşer henetine ne vücudunuzdan le hale Hazreti Kura rüye arde da yani iru enfam kül dünya ki birçok çeviye jivi dünyayı çıkasa ave çıkasa bahre çavaya ve hasli fikre insan geçti astaki fakat em izledik jibuna ku vata sıkıntı dinava civaka da biraz çebune pezgrek çebune Hudey Teala Azze ve Celle evkriye yani peygambera yani şandiye be taybeti de ali olida yani de ali olida peygambera vek rehber şandiye yani iro biraz sadı 24,000 peygamber de beyatne şandiye Adem aleyhissalatu vesselam haya Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam temel felsefe şandına van peygambera eğer de nava netavada de nava malvata da de nava en bijin insani bölge ki çünkü her peygamber jibu teveki dünyayı nat yaşandığını yalnız Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam hat yaşandığı jibu vikarihane ve Hz. Musa Hudey Teala peygamberi da ki kavmi xu zalima ji Firavun xalas ke yani ev peygambere ki jibu kavmi xu hat yaşandığını hatta Hudey vijid be yani dibe meher peygambere ki biz zamanı kavmi meşandı dünyayı yani çünkü peygamber ki vata ver şandını biz zamanı bir kavmi nizam ben nikarenek tiştacı jumala bebeje jberwi devirda yani her peygamber ki bir zamanı kavmi kuat yaşandı yani demek ki çitte ifade kirni ki dünyada gelek zaman hene gelek netev hene gelek renk hene jberi vata sıkıntı çebune Hudey Teala mezekri ev gel çerçeve insaniyeti derk etne Rabia kastaki kuşandiye ve vekili kuşandiye rüya arde tabi peygamber tekoşini dane mücadele dane jibuna bir kavmi hane jihrabi u nebaşi kaşkın balgaya rastiye yani jagava tabi ki em basa dini İslam'etikin bizim dini Hristiyaniyeci Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh ama peygamber tevveki yani penç peygamberi ulul azm be Arabice radı vejin peygamberi mezin yani evan hatine heneka ve kavmi khura henek tekoşin mücadele ki karşı zalma vanek dava
yani em bêjin rububiyetê ne yani dava xwedatî ya dava diktatoriyê ku gotine em temsîla Xwedê diriyê erdê dikin meşhûr e dibe mesela bêjin li qaşê Hezretî İbrahim Nemrûd yani gotiye ez işte meznê wî karê me xwe tala kermêşekî bu salatî wî dike ew hêza wî ew egementiya wî ew em bêjin quweta wî bi heywanekî biçûk dixe pozê wî wî heywanekî biçûkê ku belkî bi çavajî tê dîtine yani heywanê ku nanê dîtine jî ne dibî madem ki te ew qa bêhêzî abi wî heywana ku kes değer jî nadike wî neqaw dike wî xilas dike yani ji ber wî birastî gerekê ewlî mer li vî karê wisa mêzeke lê Hezretî Muhammed emerin ser wê derê wata ku dest pêxembertî kiriye birastî xwastiye civakekî aram çeke civakekî ku tê de heq hebe civakekî ku tê de hiqûq hebe civakekî ku tê de edalet hebe civakekî ku tê de wekefetî hebe civatekî ku tê de mafê mirov hebe yani tabii mijara me jî mafê mirov e mafê fikrê yani düşünce yani fikrekî azad mejîkî azad şahsiyetekî azad were afrandinê ez vê jî bêjim yani niha em bêjin devletê Müslümanayê ê ku em lê dijîn wexta behsa mafê mirova bi rastî tê kirinê yani ew têne aqlê me yani Avrupa tê aqlê me Birleşmiş Milletler yani tê aqlê me em bêjin van devletê ku yani hinek devletê Müslüman ku van devletê wek ê kafira dizanin em bêjin îro li Tirkiye bêhiqûqî çê dibe em dibin em ê ku de here em ê yani vî mafê hanê li kê derê em ê bi destê xwin ya jî bê qanûniyak bê hiqûqiyak ku çêbiye em ê çawa sere rast bikin em dê wela em ê herin işte gavê hiqûqa navxweyî xilas dibe em berê xwe din Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vesaire vesaire ecêba di İslamê da qey mafê mirova tune ye Peygamber aleyhissalatu vesselam mafê mirova ne parastiye yani îro em dinêrin Peygamber mafê mirova parastiye çawa kiriye mesela ji eshabiyê Peygamber Selmanê Faris Suheybê Rumî Cebanul Kurdî em bêjin Bilalê Hebeş yani vana wek nimûne em dibêjin yani mesela îro Bilalê Hebeş insanekî reşk biye yani postê wî reş biye insan Afrikalî biye mesela Selmanê Faris biye yani Suheybê Rumî Rum imparatorluğu dibêjin Rum biye Cebanul Kurdî mesela eshabî Kurd biye lê rastî ji bo melayê Kurdayî jî dibêjim ji bo netava Kurd jî dibêjim yani wata ku heta di gelek ewka da di gelek Pirtûka da yani Pirtûkê ku bi navê İslamê jî hatine nivîsandinê behsa vî eshabî Kurd natiye kirine yani çi Pirtûkê ku bi destê Ereba hatine nivîsandê çi Pirtûkê bi destê Tirka hatine nivîsandê çi Pirtûkê ku bi destê Farsa hatine nivîsandê sankî netewekî ewa li rojhilata navîn nejiyaye û em bêjin kedo emega wî jî însaniyetê ra û jî İslamiyetê ra çê nebiye yani di vir da di viya da bi xwe da Peyxember mafê hiqûqê herkesê parastî yani ê netew kêvneteva parastî ê ku reng û zimanê wan jî arîne parastî em di ku da dibînin em di vî fotoğraf em di vê wêneya vî wênê da dibînin yani em dibînin ku çi heye Peyxember aleyhissalatu vesselam tu cudatî nekiriye yani wata tekoşîn daye yani îro tamam îro hinek hene dibin ya em ümmetê de parêzin hatta ez vêya jî bêjim hinek kes Kurda bi tewanbariya ku ümmetê ji hev dû perçe dikin mesela dibê Kurd işte mafê wanê ziman heye nasnamê heye ewke yani de alî cephê İslamî da tewanbarî dikin dibê hûn çima dibêjin wan tiştê ji xwe İslam were cî İslam ümmet çê be hûn ê jî bikîjin mafê xwe wekî hinek çepê berê anê jî belkî hinkî wisa difikirin yani ya belki davî em dirêj behs bikin ew jî dibe yani ji xwe dewrim çê be û çi dawî dikin ji xwe her du cepha da jî we dewrim çê be hûn ê bikîjin herî xwe ama birastî evan kesê ku bi navê çepetiyê jî derdiketin ê ku bi navê rastîtiyê jî İslamê jî derdiketin niyetê wan xirab bûn çawa xirab bûn çünkü Peyxember aleyhissalatu vesselam wata di nava netew kêmnetewa da tu cudatî nekiriye di nava reng û denge da cudatî nekiriye eger ew temel û esasî ku wî avêtiye îro di rewacê de hebûna rastî em wek netewekî Kurd ya jî wek Müslümanekî sedî sed rast e meviya qebûl dikiriye zaten ji xwe mînaka wî jî heye yani
fakat îro ew tiştî ku wî ava kiriye semesa wî biletine yani kesinlikle tine ji ber wî yani bi taybetî em behsa mafê mirova dikin û em behsa bi viyava girêda jî em behsa mafê mirova di İslamê da dikin lazim in kesê ku dawa İslamê dikin kesê ku dibên em dewleta İslamê ne kesê ku dibên em cemaeta İslamê ne kesê ku dibên em terîqeta İslamê ne em terîqeta Muhammedî ne em ser rêya Muhammedî ihdina siratal müstakîm işte em rêya rast dajûn lazim e ku ewlî li vî wêneyê mêzekin yani o xwe jî di kê dera vî wênê da dibînin yani irtihamila wan tahamila netewekî ji vana ji netewê dînê re heye ji zimanê wan re heye ji çanda wan re heye ji kultura wan re heye yani gava ku tune be demek ki evana de alî mafê mirov de herî heqsiziya mezin kirine o îro jî bi rastî pratika wî zaten li meydanê em ê behs bikin yani ama pêxember vata ku ji Mekke bi rastî mesela diçe Medînê yani li vê derê ez vî jî bibêjim sıkıntıya pêxember yani sıkıntıya wî û mesela van kesê ku li Mekkê bûne wekî em bêjin zengînê Mekkê û dîktatorê Mekkê û ew aslında sıkıntıyı wan jî yani wan jî yekbûna Xwedê qebûl dikir wan jî diçû dûra Beytullahê digot lebeyk Allahümme lebeyk yani yekbûna Xwedê wan jî qebûl dikir ama hegemonyakî ji xwe re li wê derê çêkiribûn em bijîn wekî misal yani wekî hegemonyakî kola difrotin cariye filan û bêvan ev mesela kola û cariye mesele gidine belkî pêş de em mijarekî ji bo viya çêkin yani ka koretî İslamê de cariyetî heye tune warî tişt yani lê çi zamanê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam em bibêjin tiştê ku menfiat û çixara wan ra tersat Pêxember behsa viya kir wê çaxê evana mesela qarşı Pêxember derkin wê çaxê hücumî wî kirin wê çaxê wî xwestin ji ortê rakin yani ve Pêxember aleyhissalatu vesselam mecbûr ma ji Mekkê hicret kir çû Medînê yani yani yek ji terk heta vata dere li Mekkê mêzet ke dibe wala ez li vê dera yani hatûn dinya min ne dixwast ez terka welatê xwe bikim yani îro kesê ku koçber dibin yani mesela em bijî terka cî warê xwe dikin ev bi serê xwe bi hiqûqî mezin e çünkü yani îro tî insana mecbûr bikî sebeb çi dibe bira bibe tî insana mecbûrî sirgûnê bikî insana mecbûrî koçberiyê bikî yani ew koçberî te dixwazî bira birçîbûn be dixwazî mafê wî siyasî be mafê wî em bijî bêedaletê çi dibe bira tî insana mecbûr bikî ev ya bi serê xwe hiqûqsizîkê mezin e yani bin pêkirina mafê mirova ye ve Pêxember aleyhissalatu vesselam li wê derê ji eynî netewawî eynî em bijîn der û dor û mecbûr dikin ku diçe Medînê fakat Pêxember li Medînê çi ava dike yani li Medînê em çi navê konfederasyon be çi navê wî em bêjin özerklik be çi navê devletekî serbixwe be li wê derê di nava mesela belkî pirêjê Ereb bûn rast e fakat mesela Yahudiye Ereb li wê hebûn Hristiyan hebûn Müslüman hebûn 10,000 nüfusa Medînê bûn divî 10,000 da navê 1500 hevjê Müslüman bûn ew ê dinê Hristiyan bûn em bêjin Yahudî bûn vesaire fakat Pêxember li wê radibe bajarekî emîn ava dike bajarekî ku ne ev bêjin kesê ku Müslümanin ji bo ku Müslüman bûne çand û kultur û zimanê xwe mesela bikar bînin ji kesê ku Müslüman nebûne re jî yani mesela îro li nava devletê Müslümana ku em bêjin hani mafê kêmniyete û azîn heqlarî kî çi qasa ji wan re rêz û hurmet nîşan dide ama eger wî Müslümanê rast bin hûn herin li pratika Pêxembera li Medînê mêzev kin yani Pêxember eger ku dibên eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah hakikaten ve Muhammed iman anî be ve Xwedê iman anî be û eger ew Pêxemberê ku biye sebebê ku em bêjin civakekî aram û azad û wekhev ava bike gere hûn herin li wê derê mêzev bikin li wê derê maf daye kê heta yani vata ku destpêka ew protokola ku di navbêna yani müşrika û em bêjin Yahudiya û Müslüman da çê bike Pêxember vî îstişare vî protokolê çê dike bî îstişara vana çê dike yani divê li vê dera em ê bajarekî emîn çêkin herkes bi dengê xwe herkes bi rengê xwe herkes bi civaka xwe herkes bi çanda xwe dikar be vî bajarê de biçe gelo ecêba em dipirsin îro kîja devleta Müslümana xweyî vê feraseta hene
کیجا دولتا مسلمانا وی پراتیک دناوا خدا پکتینه ولی تشتی که مساکری امنه چونه دیسا اسویچه دولتا که اشته چار حب زمان مثلا لوی داره هنه دیسا جی چقا ایرو دولت اروپایی yani emdibin mafya morova pektinin vesaire ama gavak 1400 sal beri emizatken tiştek peygamber kiriye tiştek peygamber kiriye hiç emne geçten bir ast. Hatta azbi bizim 1400 sal beri dibi vek misal yani vek minak azbedim dibi yeki Yahudi ve yeki Müslüman için mahkemeye yani Yahudi bir İbrani zanbiye mesela bir Arabi nizamiye. Hadi ve peygamberimiz dedi ki du vakta mahkeme da ev Yahudi yani jibnak baş bir Arabi nizamiye belki de ifade dana xuda hene kemasyon nuksaniya bin zamanını karbiya xu ifade bike seroke mahkemeci ligora ifade ve karara gibi de debek de kararı da sakati ki çebe debe ve çay emir dike ashabi ki debe her gazi falan ashabi ki brawere tercüme ve bike jibuna hatırı kurast ifade xubde eftişte ki em debejin mesela 1400 küsur sal beri insanlara em bejin tercüman hatiye çekine İro denava gelek devlet-i Müslümanı da jibu yek em bejin ve Kurdun em bi Kurdi haber de em bejin bi sala cezayı zindan ile tebrini yani o debe sebebi kuştun ve idam avi ve yani em bejin yani jiber ve ev gerek ki hani en bazı dikin ya en bahsa mafi muruvva dikin rasti gerek ki merv İslami pir baş bizambe. Jiyana peygamber pratik avi gerek baş bizambe. Peygamber bi ciran xwe Yahudi ra çikiriye. Çava alışveriş kiriye. Yani wan red kiriye. Yani iro dikkat bikin em dinava devlet-i Müslümana da dijin ta'ini camiye parvadiki. Dihindiri camiye da براستی جی وره دست هندری جامعه ده بزمانه کی دنیت خبرتی وقت کردی خبردی دوک لوی در رابط دست قرقت بجه بیت چیت خبردیه yani hatta az duhazım bir minyak jibdim belki henek yok ve de bir ki yeki bazı ki cami ki Türkiye tabii mesela Şafii ve Hanifiti heye yani mezhep tişki cudana o pişte peygamber derketine le yeki dibin subay ki emekli biye pişt melal mecd ki yeki Kurdji kelakawi biye de Şafii ve tak eşada khutine nek desti ho farklı şeydikin yani ja dibi ama aşk ser mecd bi desti digre ha dibi vallahi dibi biya bülüciye yani ve dibi karabalı khurundoş melal bad ki dibi khire dibi vallahi biya dibi evke dibi biya terörist ya dibi biya işte Şafiiye mezhebi ve ayrıye diken na ke ver hasi biseri bina yani dikkat bike İslam'a temeli Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam daya çekirni eğer devlet-i Müslümana eğer cemaat-i Müslümana eğer tarikat-i Müslümana birasti viya hani ev nekin şey nabe belki zamanı metten bu le birasti müjar ki frev ezbi bejim naha dünyada evrensel hukuk hani yani iro Birleşmiş Milletler 1980 yani birasti hukuk ki çekriye ve ki pişki bereci go herkes de çewe dere birasti evrensel hukuk o embici hukuka İslami vata kut her devleti berhevudu digel kul gora bari ama 1400 sal beri pratika ki İslami daniye ortaya buna hatırı ev pratik iro bikarnaya anine nava devlet-i Müslüman da baskırına hukuk yani baskırına mafya muruma ne dese nemaya yani tüne çünkü kesira rez hürmet nişan nada yani tüm mafya vani xwazayı bile doğuştaki haklar dibijin vana bile kabul nakini le rasti dibir da yani Avrupa'yı belki henek pejda çune le birgora men Avrupa'yı ilo durutiye dikin yani çedkin evci ser berjevendiye xuyi mesela devleti ve şahsi kare mafya dedir meşanı. Edxazım devlet tişteki girin gibi bejim. Ne dinava Müslümana da birasti ev destpeka hukuka temeli ki peygamber avete irumaye. Ne dinava Avrupa'ya da yani iru embejin ile Amerika mesela embejin sözleşmeki ile Fransa işte devrima Fransa mesela hatiye çekirne embejin iru Avrupa İnsan Hakları Mahkeme evrensel hukuku le emezatkin bi hukuki ki dinava devleti dünyada birasti çedibin Avrupa'yı temizledi ki
ew jî laşqalaşmakî mezin têya çêbê temel û esasî li ser rastî ava biye lê pratika wan da bi rastî herî xeletiyê mezin hene. Yani wada dixwazin tiştekî bînin îla berjewendiyê xwe esas dikirin. Ê Müslümana jî wisa ye ew jî îro eger dixwazin bigirin yani ji bo wan hiqûq, ji bo wan edalet, ji bo wan insanetî, ji bo wan mesela mirovatî evana bi rastî tev ji ortaya hatine rakirinê ye. Ez dixwazim mesela vî jî bêjim yani insan hakları îro işkence Avrupa yani sözde ji bu işkence sözleşmek çekiriye, ji bu zaruka çekiriye, ji bu mesela astengdara çekiriye, em bêjin ji bu ku insanı koçbera çekiriye, ji gelek madde wî hene, dora sî madde çekirine. Aynı Ali İslami de jî wisa yani. Ama her du jî di pratik da pêk nayînin yani. Em her de jî bi rastî rexne dikin, ev ne rast e yani lazim e ku insan ji bu mafê xwe jî yani ji bu ku bi taybetî kesî ku Müslümanin di vê meha Remezanê da lazım ev temel hukuki ku peygamber li Medine bi rastî bi her şekli yani em bibêjin biye cevap û biye bingeh ji bu netew kêmneta ji bu herkesê lazım e ku Müslüman viya esas bigirin û bi taybetî milletê me jî milletê Kurd jî bi rastî bi vî şeklê li vî karê binêre. İnşallah pêj daha berfirem dikarin ser vî karê axaftinekî çêkin, programekî çêkin. Dîsa jî dibare em rêz û hurmetê xweş te meşrevana ra dikin, em divên biminin xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin.